Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dost û hevalên bi rumet, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we win bi xêr û xweşî hatên xelekekî nû. Di van xelekên ku derbas bû me behsa girîngbûna zewacê kir û me da diyarkirin çawa mirov li şirîkê heyata xwe bigerê û ew pirsgirêkê ku dikevine pişiya zewacê de. Ev xelekên ku derbas bû heta niha jî berê me axiftina me ji wa gênca re bû, ji xorta re bû, ji keça re bû. Ew ê ku berê wana li mesela zewacê ye. Ew kesên ku mutezewic in, jin û mêr in, ne muşterik bûn di axiftina me de. Ji ber vê yekê em gihiştine wê merhelê ku axiftina me vê cê ji vir û pê de berê wê bikeve wan kesên ku mutezewic in û wan kesên ku dixwazin zewac bikin. Lê berî wê na rastî yanî Tiştekî gelkî giring heye, zan dikim li gorî me ez dibê gerek em behsa wê bikin û ez zan dikim mêjiyê gelek gênca û gelek keça bi taybet meşgûl dike û min gelek pirs jî li ser vê meselê jî di van rojên ku derbas bûn de gihane min behsa vê meselê dikin û daxwaz dikin ku ez li ser vê meselê jî biaxivim û şirove bikim. Ev mesele jî ew e, mesela ku zewac gelo qeder û nesîb e yan jî zewac biryar û û qerareke ji cem însan. Ev babet babetekî gelekî girîng e, ji ber ku gelek kes dibêjin pêwîst nake ku şêxê min tifaqa çîroka ji me re dibêje û em çawa li ke wê keçikê bigerim ewa ku ji xwe re bixwazim yan jî keç çawa li wî xortî pirs bike pêwîst nake tifaqa çîroka ji me re bêje ji ber ku mane zewac qismet e û zewac nesîb e nesîbê me jî Wê bigihê me ê bixwazê bixwazê û ê nexwazê nexwazê ew nesîb wê çê bibê û eleqê kesî pê nîne. Di eynê weqt de jî gelek kes hene netîca ku di jiyana xwe de biryarê şaş dan. Destpêka wextê ku gênc bûn, wextê ku xwazgîniyê wan hatin, biryara xwe bi rengekî şaş dan, ji ber wê yekê netîca wê biryara şaş jî feşel bû. Naxwazî îtîraf bikê ku feşelek ji cem wî bû, berê wê na dê qederê dibê ma nesîbê me wilo bû, qedera me wilo bû, Xwedê wilo xwest. Di vir de ji ber vê yekê ev na gelkî girîng e îro em bênne ziman ka gelo zewac û emeliya ku însan keçekê bo xwe dibînê yan keça ku xwazgîniyê wê na tên û gelek cara diçin û hewz vegerin gelo zewac qederek e Xwedê Teala li ser însan nîvisandiye, filankes wê pîreka filankes bê, filankes wê zewac kê li gel filankesê, yan jî zewac biryarek e û textîtek e ji qîbelê însan. Ev axiftina ku îro ez dixwazim ji we re bidime naskirin. Di destpêkê de tiştek di vî kewnî de nîne illa ku dimnê sultanê Xwedê Teala de ye. Tiştek di vî kewnî de çênabê ille bi izna Xwedê Teala. Tiştek di vî kewnî de çênabê ille bi qedera Xwedê Teala. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Înna kulle şey'in xeleqnahu bi qeder. Ev tiştê ku di kewn de jî çêdibe bi izna Xwedê Teala ye. Xwedê Teala ew qat tişt jî daye nîvisandin. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ma asabe min musîbetin fîl erdî wela fî enfusikum îlla fî kîtabin min qeblî en nebra'aha înne zalike alallahî yesîr. Çi tiştê ku di vî kewnî de çêdibê, biçûk bê, mezin bê, ew bi îzna Xwedê Teala ye û Xwedê Teala nîvisandiye di kitêbekê de ku Lewha Mehfûz e. Pêxember eleyhî selatû weselam jî didê diyarkirin ku Xwedê Teala ewqa tişt daye nîvsandin berî ku Xwedê Teala me çêbike wek însan bi 50,000 sal. Çawa hedîtha sehîh ku Îmamê Muslîm rîwayet dike, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Keteballahu meqadîrel xelqî qeble en yexluqes semawatî wel erd bi xemsîne elfe sene. Xwedê Teala her tiştê ku muqedder e li ser însana nîvisandiye, berî ku Xwedê Teala erd û ezmana çêbike bi 50,000 sal. Ev destpêkê de ku hûn bizanibin tiştek di vî kewnî de nayê kirin ille bi îzna Xwedê Teala û bi qedera Xwedê Teala û bi meşîeta Xwedê Teala. Di vir dibêje, ew qedera Xwedê Teala ewa ku girêdayî ye bi me însana ve du rengê xwe hene. Du nû'ê qedera hene bi me ve girêdayî ne. Qederek heye em jê re dibêjin qedereke hetmî. Yanî qedereke Xwedê Teala li ser te nîvisandiye û ti ê quweta te û ti hewlê te û ti çara te nîne ku tu xwe ji wê qederê xilas bikî. Tu nikarî wê qederê biguherî. Ew qeder li ser te hatiye nivîsandin bi zorê. Yanî tê ti biryara te, ti îxtiyara te di vê qederê de nîne. Ev meselê wilo çar tişta ve jî girêdayî ye di însan de. Bi mîlada însan û wîladeta wî ne çêbûna wî di dinyayê de, bi bi rizqê însan ve, bi mesaîb û îbtîlaên ku têne serê însan û bi wefata însan. Bi mîlada însan tê kengî çê bê, wê kî bavê te bê, wê kî dayika te bê, wê kî birayê te bin, kî pismam û eşîra te bê, şiklê wecihê te, melamihê laşê te, qedereke Xwedê Teala li ser însan nîvisandiye, Tiştek însan nikarê himberî wê ti guhertinê bikê. Xwedê Teala em dane Kurd bo bi ji bav û dayikekî Kurd re ne destê min bû. Min nikarîbû ez bêjim bere ez bavê min însanekî ji miletekî dî bê. Ew tişteke ne di dimnê îrada min de ye. Xwedê Teala ez bi vî şiklî dam, ez bi van melamiha dam ne bi îzna min e, ne bi qerara min e bi qerara Xwedê Teala ye. Ji ber vê yekê. Di hedîsa sehîh de Îmamê Muslîm rîwayet dike ku eshabê Pêxember eleyhî selatû weselam suala ezlê jê kirine. Ezl uslûbeke, rêyeke ji riyên ku zarok çênebin. Men'il heml rêyek ji riyê wêna navê xwe ezl e. Berê di ehdê sehabîya de mewcûd bû. Tiştên tişbihne wê de jî di dinya me yî niha de, di dema me yî niha de jî peyde dibin. Feş Pêxember eleyhî selatû weselam sual dikin, Ya Resûlê Xwedê, em vê wesîla men'il heml ku navê xwe ezl e, em bikin yan nekin? Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva we daye gotiye bikin, lê bizanibin, nefsek nîne ku Xwedê Teala xwestiye ku çê bibe illa wê çê bibe, hûn bixwazin hûn nexwazin, hûn heta subihî mesaîlê men'il heml bi kar bênin, wextê ku Xwedê Teala qederek çê kiribe ku zarokek çê bibe, ew zarok wê çê bibe çiqa hûn wek jin û mêr xwe biparêzin. Fe mewdû'ê hebûna însan û mîlada însan qederek e, Ti îrada însan û îxtiyara wî tê de nîne. Mewdû'ê di dû e, mewdû'ê rizq. Rizqê me wek beşer, wek însan li ser Xwedê Teala ye û ew rizq jî wê êl cem te û tu çiqa baz dê, tu çiqa dûr kevê, ew rizqê ku Xwedê Teala ji te re kiriye qismet û nesîb, ew rizq wê êl cem te. Di hedîsa sehîh de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Dibê Cibraîl ji min re daye diyarkirin. Cibraîl ji min re gotiye, Nefsek nîne di vê dinyayê de ille ku ecelê xwe wê bi temametî bistênê emrê xwe ka çiqas e û rizqî wî ne çi miqdarî ye bi çi qederî ye ew rizqî wî jî wê bigine wîna de. Ya sisiya mewdû'ê mesaîb û îbtîlaate ye. Mesaîb û îbtîlaat jî ne bi destê me ne, qedera Xwedê Teala ye li ser me nîvisandiye. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Bêhtirîn kes ku mesaîb û îbtîla têne serê wa dibê pêxember in û piştî pêxembera kesên ku salih in. Fe wextê ku pêxemberê Xwedê Teala ku ezîztirîn kes li ber Xwedê Teala nikarê xwe biparêje ji mesaîbe ji ber ku qedera Xwedê Teala ye. Ya çara mewdû'ê mirinê. Mewdû'ê mirinê jî mewdû'ekî li ser me hatiye nivîsandin, qederekî hetmî ye, ti îxtiyara me tê de nîne, em nikarin wê qedera mirinê biguherin. Mesela em kengî bimirin, em ê li kûdê bimirin, em ê bi çi rengî bimirin, ev qedereke Xwedê Teala ser me nivîsandiye. Em ê kengî bimirin, ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Feîzâ câe eceluhum lâ yeste'xirûne sâ'eten Wela yesteqdîmûn, eger mew'idê mirina me hat, ne saniyekê pêş dikevê û ne saniyekê paş dikevê. Û cihê wêna jî, em ê li kûdê bimirin, ez ê li vî welatî bimirim yan ez ê li wî welatî bimirim, ez ê li vî bajarî bimirim yan filan bajarî bimirin, emrekî qederî ye, Xwedê Teala li ser me nîvisandiye, ne di destê me de ye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wema tedrî nefsun mâzâ teksibu gada wema tedrî nefsun bi eyyi erdin Temûd. Fe ev çar meselê hane, meselê wîladeta te, meselên rizqê te, meselên mesaîb û îbtîlaatên ku werine serê te, meselên ku wefata te û ecelê te û emrê te kengî întîha bê, ev qederekî mehtûm e, ti îrada însan tê de nîne, ew tiştê ku Xwedê Teala nîvisandiye li ser me, berî ku em çê bin hê em di zikê dayika xwe de bûn, Ew tişt wê li gorî Xwedê Teala bêne tenfîzkirin û ez û te destê me girêdayîne yan jî wek ku cara bi kurmancî me jev re digot çavekî te miç û yekî te bal. Ti ne xwedanê ti qerarê ye. Ev qera beşê yekem yan jî ev rengê yekem ji new'ê qederê ê ku girêdayîne bi însan ve. Beşekî dî heye, qedereke dî heye. Xwedê Teala îznê didê însan ku îxtiyara wî hebê. Di wir de însan azadîke wî heye di dimnê. Îrada Xwedê Teala. Ew azadiya însan jî dîse dernakevê ji îrada Xwedê Teala, dîse dernakevê ji meşîeta Xwedê Teala. Her ew azadiya wî û ew îxtiyara wî na û ew daxwazî wî na çiqa herê û werê wê dimnê îrada Xwedê Teala de bin û wê di bin sultanê Xwedê Teala de bin. Û ewa ewa ku ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wema teşaûne îlla en yeşa Allah, ew tiştê ku tu dixwazê wê di dimnê îrada Xwedê Teala de bê û ev e ya ku roja qiyametê Xwedê Teala wê muhaseba te bike. Ew her çar tiştê yekem ê ku me jev re gotin, mewdû'ê wîladeta te, mewdû'ê rizqê te, mewdû'ê mesaîbên ku werine serê te, mewdû'ê mirina te, roja qiyametê Xwedê Teala suala van mesela ji te nake. Yanî Xwedê Teala roja qiyametê ji te sual nake çima tu kinî. Xwedê Teala roja qiyametê ji te sual nake çima tu qelewî. Xwedê Teala ji te sual nake roja qiyametê çima bavê te filankes e. Xwedê Teala roja qiyametê ji te sual nake çima tu kurd î çima tu ne ereb bûyî. Ev Xwedê Teala ji te sual nake. Xwedê Teala ji te sual nake çima rizqê te bi vî miqdarî bû û çima ev mesîbe hate serê te û çima emrê te bi wilqas emr tu mirî û çima tu li filan bajarî mirî. Ev Xwedê Teala roja qiyametê va suala ji te nake. Çima? Ji ber ku ev qederek e Xwedê Teala li ser te nîvisandiye. Kuja min ewê ku Xwedê Teala sualê ji me bike, ewê ku Xwedê Teala heq daye me ku em biryara wê bidin. Wekî, wekî ku meselê ez behwermend bim yan na. Ez im ê qerarê didim ku behweriya min bi Xwedê were yan na. Ez im ê ku qerarê didim ez bibime musulman yan na. Ez im Xudanê qerarê ku ez bibime mesîhî yan na. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Femen şae felyu'min wemen şae felyekfur, ê ku bixwaze. Me her du rê şanê te kirine, ê bixwazê karê behwermend bê û ê ku bixwazê karê ji wê behweriyê derkevê. Mewdû'ê zewacê bi vî rengî ye. Mewdû'ê zewacê Xwedê Teala heq daye me ku em biryara wê bidin. Xwedê Teala heq daye me ku em ji xwe re planekî deynin. Em şêwirdarîya hevdu bikin, ez ji xwe re meyze bikim ka bi çi rengî munasibî min e û bi hevdehên delîla jî heye li ser vê gotinê meyze bikin û berî niha ev delîlê ku ji niha ji we re bên me ziman, di van rojên ku derbas bû de jî me anîne ziman lê dibê ku em li ser vê meselê nesekinîn. Meselen nimûne, hedîtha sehîh ya ku Îmamê Buxarî û Muslîm rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Jin, keç tê xwestin bo çar tişta, bo cemala wêna, xweşikbûn û spehîbûna wêna, bo malê wêna, bo heseb û malbata wêna û bo dînê wêna. Û wesiyeta Pêxember jî eleyhî selatû weselam gotin Xudana dîn bigerê. Wextê ku zewac ne xtiyara min bê, Wextê ku zewac ne biryara min bê, wextê ku zewac ne qerara min bê, heşayî Pêxember eleyhî selatû weselam çi qîmetê vê hedîsê ma? Ma wextê ku zewac li ser me hatiye ferzkirin ku filankesê wê bibe bi jina min yan ez ê bibime dergistiyê filankesê. Wî çaxê Pêxember eleyhî selatû weselam pêwîst nake ji me re bêjê wê jin ê xwestin ji bo malê wê na yan ji bo xweşikbûna wê na yan ji bo malbata wê na lê şiyar be here li Xwedana dîn bigere. Yan jî Pêxember eleyhî selatû weselam çawa Îmamê Tirmîzî rîwayet dike, dibê, berê xwe dê bavê keça, dibê eger yek hat xudanê exlaq bê, xudanê dîn bê, dibê keça xwe bidinê de. Wextê zewac emelîkî ne di biryara însan de bê, ne di îxtiyara însan de bê, emrekî Xwedê Teala li ser te ferz kiribê, çi qîmet dimêne ji hedîsa Pêxember re eleyhî selatû weselam? Go bêjê bavê keça eger yek hat go xudanê exlaq bê yan jî xudanê dîn bê keça xwe bidinê de. Wî çaxê Pêxember eleyhî selatû weselamê gotibe awê go hat keça te xwest keça xwe bidiyê de ji ber ku tu ne xwedê qerarê yî. Eger Xwedê Teala qismet kiriye wê rajiyê de wê bibê. Lê Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re daye diyarkirin go jin tê xwestin bo xweşikbûna wê ne, Hin ji bo tê xwestin ji bo cemala wê ne, hin jî ji bo heseba wê ne, hin ji bo malê wê ne, hin ji bo exlaqê wê ne û tu jî wek însan fikrê xwe bike, şêwirdariya xwe bike, here raje ewa xwedana exlaq û xwedana dîn. Û eynî wesiyetê jî Pêxember eleyhî selatû weselam li bavê keça kiriye, daye diyarkirin ku mewdû'ê zewacê mewdû'ê biryareke ji te, mewdû'ê îxtiyareke ji cem te, mewdû'ê ku tu jê re textît dikê û roja qiyametê jî tu dirajê barê wê qerara te, tu dirajê barê wê biryarê. Ji ber vê yekê roja qiyametê Xwedê Teala wextê ku ayeta Qur'ana pîroz dibêje ya eyyuhellezîne amenû Qû enfusekum we ehlîkum nara, biryareke ji însan tê xwestin ku wê biryarê jî bi rengekî baş biparêzê. Di hedîsa de. Di hedîsên sehîh de çawa Bîlalê Hebeşî çûwe keçek xwestiye yan jî çûwe çend mala malên sehabiye keçek li xwe re li jinekê digerê. Sehabiye keçê xwe nedanê de. Digo em Mekkehî ne, em Qureşî ne, em seyîd bûn, em mezin bûn, em ê çawa keça xwe bidine yekî ku berê ebd bû, berê kole bû, şiklî wî na reş e, em keça xwe nadinê de. Hezretê Bîlal hatî cem Pêxember eleyhî selatû weselam gazinê xwe dike dibe ya Resûlê Xwedê min çû keça kê xwest keçê xwe nedane min. Wextê ku zewac emrekî mehtûm be, qeder û qismet û nesîb be, wê Pêxember eleyhî selatû weselam wê ji Bîlal re gotibe Bîlal here mala xwe rûne û dilê xwe rehet neke, zewac qismet û nesîb û qeder e, wê qedera te ê cem te ê bixwazê nexwazê û xesbin en seriyê sehabî ye. Lê Pêxember eleyhî selatû weselam evna nekiriye, Pêxember textît kiriye, biryar daniye û gotiye here mala filan kes, mala Ebdurrehman îbnû Ewf ku bêhtirîn sehabiyê Pêxember eleyhî selatû weselam xudan pere bû, zengîn bû û ji wan e jî bêje ku Pêxember gotiye ber keça xwe bidine te. Fedêmek mewdû emeliya zewacê emelîkî qerar e. Eger ev qa gotin Min nikarîbû ez ji we re manê bigihênim, ez ê bi rengekî dî, mîsalekî dî bigihênim, daxwaza lêborînê ji we dikim. Eger hespekî me hebe, hesp tu nikarî wî bixêna beyna çar dîwara de û tu derî û şibaka lê darê. Hesp divê ku li çolê bê, divê ku azadiya xwe bihsê. Em çi dikin? Em hespê xwe girê din bi hefsarekî û em hefsar li gorî xwe dirêj dikin. Tu karî hefsarê hespê xwe bikê 20 mitro, Dikarê bike sed mitro. Di heqîqet de ew hesp girêdayî ye bi ji me bi wî hevsarî. Lê di eynê weqt de jî ew hespê hana azad e li gorî û dema dirêjî wî hevsarî kar û emelê xwe dike, çûn û hatina xwe li gorî dirêjbûna wî hevsarî dike. Zewac jî bi vî rengî ye. Her dimnê îrad û qedera Xwedê Teala ye, lê di eynê weqt de jî biryar û îxtiyar û textît ji qîbelê te ve û roja qiyametê jî tê ê muhasebekirin li ser wê biryarê. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku ew qerarê we bi rengekî rast bin, hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku alîkariya we bike ku win biryarekî bi rengekî baş ku bibe sebebê ku jiyana we jî bi rengekî xweş û heyata wê zewcî bi rengekî seîd jî derbas bibe û heta sibe bimêne di xêr û xweşiyê de.